Ê xêr e te ewqas pirtûk danayî ber xwe. Ya piştî nîro ezmûna me heye divê hinek ez bixebitim. He, aferim ji te re. Bixebite, bixebite. Tabii ki. Tamam. Merheba ey xeyril beşer, merheba ey mahlûqat, merheba ey benî adem, merheba ey Yaşoyê Qafrût Îboyê Quztilqurt. Merheba ji we. Merheba ey mirovê maqûl. Kurwa destê wî maç ke wer. Merheba ey çîve çîve şivîkan, ey hîra hîra hespan. Na na zira zira keran. Ya tu çi însanî ez nizanim ya. Destê mirov jî maçê nake ha hema hatiye. Ka carek dî maçê ke. Walla bîle ya. Ya tu nizanî mîna merov însana pensê yekî bidî ya. Here bide Î bo ji mir çayê bîne. Hur nerûne. Ya hema ez têm vê derê wê moralê min xerab. Ev kî ye? Ya xalê şêro ye dîroka zindî ye. Yanî dîrokê nas. Erê erê. Ji dîrokê hemiya zane, şerê cîhanê ya yekemîn zane, ya dizane, ê Urartuyan dizane. Yanî profesor. Erê erê profesor e. Xalo merheba. Merheba merheba xwarzê. Ya piştî nîro ezmûna me heye. Lê hin tişt heye ez fêm nakim. Xêra xwe tu karî hinekî behs bikî ji min re. Ezmûna Di dîrokê de yanî piranî şerê cîhanê ya yekemîn yan qet nakeve hişê min. Ha, merheba ji te tu tam hatî ciyê xwe tu niha bisekine. Tu yê vê ezmûnê heye ya biçirînî heye. Tu li xalê xwe guhdar bike. Guhdar bike. Erê sa sala qeş bîra min naçê Ez li Diyarbekir im, orta zivistanê ye, zanî? Lê ber tune ye li erdê. Ya bi carekê ez mîna we ciwan im ji xwe re digerim. Ew meydana Şêx Seîd wan heye ez li wê derê digerim. Ya bi carekê de nihêrî nifûsa Diyarbekir zêde bû. Ya eybî we weka qula moriyan ha. Û hella hella. Înca tiştekî ecêb li ser kincê hin mirovan berf hene, Hin simbêlê hin kesa cemed girtine. Ya min got subhanellah. Ya berf tine ana ev çi îş e? Ez piçek fikirîm fikirîm min ha min tê derxist. Min got wele hebe tune be ev wana serhedî ne. Zanî ez çûm hema pêşiya yekî biriya min got xwarzê çawa serê xwe bilind kir li min nas kir. Min nas kir got xalê Şêro min got çi îşê we heye li vê derê min got Hûn hatine çi? Got xalê Şêro got şer dest pê kiriye şerê cîhanê zanî. Got Ûrisan got êrişî welatê me kiriye û me jî hema êl û eşîr zar û zêj got em hemû kom bûne û reviyane. Zanî ez pir hêrs bûm. Ez pir hêrs bûm min got anha gazî Serhat Beg. Zanî. Serhat Beg kî ye? Serhat Beg serokê Serhediyan e. Welhasil deqek. 5 deqe şûda min dî Serhed Beg hat. Ha serê wî ber wî da ye, fedî dikê, dizanî şerm dikê. Şerm dikê, min hêrî wa ber xwe dikevê qe min hê kêfa wî xera nekir. Piso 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 piso. Min kêfa wî xera nekir. Min got wa ji xwe ber xwe ketiye. Min got Serhed Beg, min got ev çi mesele ye? Got wela Ûris êrîş kiriye. Min got li kwê derê ye? Got li Geliyê Betlîsê ye. Min got ê ez ji bo çi heme? Min got çima te xeber ji min re neşandiye? Got wela xalê Şêro got hema çi divê em gazî te dikin. Zanî? Got mirîşk winda divê em gazî dikin, cinawir derkeve em gazî te dikin, ez ji te re bêjim wekî din çêleka me li çolê dimîne em gazî te dikin min fedî kiriye. Min got min nexwestiye te rehesiz bikim. Ya min got Tu ji bo tiştê beredayî dikarî gazî min bikî, ne wer saet be. Min got, yeka din jî min got ez 24 saet di xizmeta gelê xwe de me, min got ji bo şerê wiha dibe ez li wê derê bim. Min got niha zû zû min got hemî serhediya ko bike, min got yan anê li koçê Amedê de hemî winda bibin. Wela di nava deh deqeyê de min hêrî wa hemî serhedî kom bûn li ew ka ew meydana Şêx Seîd heye. Li hemberî min we eskera saf girtine. Erê. Min axaftinek kir, min serî da got, min got amade bin, rehet amade bin. Min got rawestin amade bin. Rawestin amade bin. Tu bawer bike cemidîn wek heykel hat. Yanê tu kêrê li yekî bixî ew qas dope xwîn jê. Nebê. Min axaftinek tûj kir. Min got gelê Serhediyan, min got îro roja cengê ye, îro roja berxwedanê ye, min got îro roja yekîtiyê ye, min got îro roja şeref û namûsê ye. Her bijî. Ya min wisa negot. Wan jî wisa çepika xistin gotin bijî xalê Şêro, bijî welat û hala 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 hala. Serhat Beg min hêrî dîsa devê xwe kir guhê min. Got xalê Şêro got temam em êrîş bikin. Got lê ka, got ne çeka me heye, ne gulê me hene, ne topa me heye, em ê çawa êrîşî wan bikin? Ez vegeriyam wan. Min got gelê Serhediyan çeka Kurda ya mîllî kîjan e? Kîjan e? Min hêrî hemî devê min hêrî. Min got neyse fêm nekirin. Min got ez ê pirsê piçek siviktir bikim. Min got gelê Serhediyan gava yek mirîşka ku we dizê hûn çi dikin? Çi dikin? Got em serê wî dişkênin. Min got hûn çi dişkênin? Got em bi çuwaya dişkênin, tevra dişkînin, bêra dişkînin. Hema çi bikeve dest. Min got çeka me mîlî jî ew e. Çoye, tevre, bêre min got. Min got bigirin em diçin şer. Û bûye çûn bi Ûrisa re şer bikin. Erê, erê. Wer hasil were qebûl kirin. Gotin bijî xalê Şêro min wan da pêşa. Em diçin lê ez bi kelecan im, ez dixwazim demek zûtir bigêm wê derê. Ez dixwazim. Ez nikarim ciyê xwe de yaw ez diçim ez pişt xwe dinihêrim Serhedî nikarim bimeşim. Ez vegeriyam min got kuro law hûn çiyayî ne çiyayî mirov wiha dimeşin. Min nihêrî nabê. Wiha nabê. Min ez ez min got ez bê fikirim em demeke zû biçim wê derê. Pişt re hat hişê min. Min got zû ji min re manciliqekê çêkin. Manciliq çi ye? Manciliq ew darekî du guliyê wê hene wiha. Tamam. Mirov wisa lastîkekê li navê dixê, kevra dikêkê kaş dikê wiha berdidê. Wek çeqe lastîkê. Ha mezinê wî bifikire, mezinê wî. Werhasil ji min re anîn wele ez serhediya dikim navê kaş dikim nîşanê digirim û davêjim geliyê Bedlîsê. Yek, du, do, si, sê tu bawer bike hebû 3000 kes hat. Min hemî şand, min got yê dorê wer min çawa wiha li xwe ne. Min hêrî kes nemaye ez tenê mame. Ez ê çi bikim gere ez demek zû biçim wê derê yanî hemû têk biçin. Zan. Werhasil min got ez çawa bikim wele min newayekê xwe kir nava devê mancirîqê min kaş kir kaş kir û berda. Min berda ez çûm kê derê hûn zanin? Min hêrî ez serê çiyayê gilî daxê me. Ha wele serê çiyayê xwe gilî. Ew. Yaw de înca berf e, zivistan e, sermak e, ez bi tena kiras im. De ez ey tînim ez pênc deqê dina ji wê derê bimînim ez ê rih bidim ha. Ez ê rih bidim lê hişê min ser serhediyê. Wisa deqek du deqe ez fikirîm min hêrî mêjiyê min naxebitî. Nebî cemed girtî. Ez çi bikim em dî wan şikeftek li wê derê wela min hinek darik marik ji xwe re kom kir ez çûm wê derê agir pê xist min got ez serekê xwe germ bikim bila mêjiyê min bixebitî. Ha ez çareyekê bibînim ger ez xwe bigînim geliyê Betlîsê. Çaxa xwe çaxa. Wer hasil erê ez dixwim navberê de. Gava ez qala mesela dikim ji bîr dikim. Ya min ew wela min agirê xwe pê xist min xwinekî germ kir ya min dîna ku min dît wisa kevirekî gilover pisparine wî zinarekî. Min got hella hella min meraq kir. Min çû wisa qelat min nihêrî min ew kir tunelek heye. Tunel. Erê. Min got heyra wela ez ê herim hela tunel ku da diçî. Ez macera jî hez dikim. Ez çûm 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 ez ê pê çûm bawer bikî ya min nihêrî tabeleke dijîtal derket hemberî min. Li ser dinivîse Qulp Stîl binê jî nivîsiye Pasûr Stîl. Oh hella hella ya ev çi îş e? Li ser tabelaya di dîjîtal dibe Qulp Stîl. Herî herî. Ya dîna min dît ez piçekî din çûm ez çi bibînim. Bînayê 2000 qat bilindahiya wan, erebe li hewa difirin. Hemî tişt dijîtal e. Asansorê wisa hene wisa wek caman e diçin. Nebe. Li qulpê. Herê herê. Werhasil ya ez matmayî herê herê li qulpê. Ez matmayî mam me heyra min got ev çi îş e min hêrî wa robot mobot hatin li dora min kom bûn. Zanî hatin robot hatin min silavek da wan min got merheba ji we re min dî yekê hema bi destê min girt û hat pişt min tev xist û min danê xwarê. Min got wey hî toxlê hî bisekine. Ez destê xwe dirêjê te dikim tu min davê xwarê. Hema wele min pê girt, min milê wî jê derxist û wî virvirand wî derxist. Min lê xist ya yê din a êrîşî min kir ez piyê wan digirim ez tif dikim wan dixwazim zingarî bibin. Teneke ne hemî zanî. Ya diçin hema milê wan der tevê dîsa lê dixin dîsa. Hebû nîv saetkê me wisa şer kir min hêrî ez serî nikarim wan re bikişînim. Xalê Şêro ew qas teknolojî pêş ketibû wî çaxê? Ya ketibû ketibû ez qala çi dikim ez jî matmayî mayî me ez nizanim. Werhasil hema min dest û piyê xwe danî min got heyran hûn çi dikin hûn. Wele me birim kirin hundirê kapsulekî. Kapsulê. Kirin hundirê kapsulekî înca robot tên diçin yek jî hebû jî nobedar danîne ber min. Tên diçin hinek milê min digirin wiha bilind dikin. Yek wisa li bejna min dinêrê, piyê min bilind dike, yek simbêlê min kaş dike, yek diranê min vedike, diranê min dijmêrê. Ev gotiye Ya di dawar e bi çend salî. Erê erê min û te nava hev xistin. Me wisa neyse divên ew ji xwe re matmayî mane divên ev çi maxluqat e. Werhasil yek li ber min nobedariyê digire. Min rojekê jê re got navê min got navê te çi ye? Got navê min xe 1500 e. 1500. Xe 1500. Ew X nîbe xalê Şêro? Na na ez jî zanim X e. İngiliz jê re dibên X em ji Kurd jî dibên xe. Min wergera wî kiriye. Wergera wî wellahî. Werhasil înca wisa yeka kubar e jî. Min rojekê jê re got xwişkê hele ji min re tu bardaxek av nayînî. Got wî got nebêje xwişkê devê te bişkê. Wey! Dil berdaye min. Got war min dinêrê awa çavî dibû we qelba. Dil berde. Wek dil derdikevin çavê. Werhasil de îca ez jê re dibêjim çi dike. Ez jê re dibêjim here titûna Mûşê ji min re bîne çê titûna Mûşê. Wê demê. Erê erê ez dibêm here çaya qaçax bîne diçe başûr çaya qaçax ji min re tîne. Werhasil ya ez bêjim çi min rojekê meraq kir min got ana em di kîjan demê de ez pir meraq dikim. Got em di 3243 de ne. 3243. Min got wê di 3243 de wê qulp werê vê astê got ew ê werê vê astê. Min got wele nakevê serê min ez keniyam ji te. Got wele wisa ne got kevê serê te nakevê serê te tu zanî. Ê min got ez dikarim bigerim gelo ez jî ji qulpê me here ka binêrim kê der ciyê nas mas. Ez geriyam geriyam ya her der guheriyaye. Zanî ez hin ciya heme derdixim hin ciya dernaxim. Gotin em em tu dixwazî herî gundê xwe. Yaw ez çim gundê xwe ez çi bibînim. Kuro muzekek çêkirine. Muze ha. Heykelê min çêkirine. Yê we jî hebû ha. Ê me jî hebû. Ê we jî hebû. Eynim ya wisa xweş çêkiribûn hîperrealîst bû ha. Erê erê tiştekî miezem çêkiribû. Ya ev bardaxê van çayê te erê ez tê de çay dixwim. Ew danîne wê derê qutiya min a cixarê li wê derê ye. Aha ev telefona min li wê derê hemî li mizê bû. Çante? Çentê min jî li wê derê. Werhasil min got ewele ez bawer bûm. Min got ez dixwazim gundê Nedera bibînim. Aliyê Nedera wan darê gûza pir in zanî. Min got ez herim min gûza ji xwe re kom. Yaw ez çûm ne gûz heye ne tiştek. Min got ka darê gûza got wele me hemî jê kirî. Min got nelet bê we. Nelet bê we min got bi salan mirovan bi debara xwe van gûza dikir we çawa jê kir. Got ketin nav dest û piyê me. Werhasil ez hatim ez nikarim sebir bikim. Gere hişê min li ser ew kê ye. Serhediyan e. Min rojekê ji xe 1500 re min got min got ya ana şerê Ûrisa û yê Serhediyan çi bû? Got negihîştin hev. Min got çawa negihîştin hev? Got lê got wê gavê serokê Sovyetlera got kesekî bi navê Lenîn zanî got şoreşek dest pê kir û got leşker paş ve vekişand. Çawa wisa ne got min Lenîn nas kir. De Lenîn hevalê min ê medresê ye me bi hev re xwend. Medresê xwende le? Erê erê me medrese dixwend inca lawikekî pir jîr bû. Medrese dixwend e? Erê pir dixwend. Inca hin cara min jê re digot xwest nexwîne tiyê tiyê gêj bibî tiyê dîn bibî. Zanî inca kurikekî feqîr bû wê demê navê wî Nadîr bû Nadîrê Hesen me jê re digot. Nadirê Hesen. Nadirê Hesen me jê re digot inca malbateke feqîr bû. Inca carna dihat me digot Me digot ka pirtûkê te digot lê nîne. Me digot ka kincê te digot lê nîne. Me digot ka xwarina xwe bîne em bixwe digot lê nîne. Zanî înca ji ber wê yekê me navê dabû Lênîne. Loma bû Lenîn. Înca demê çi paşê çûye li wê derê jî navê wî bûye Lenîn. Bûye Lenîn. Navê wî ji wê derê tê. Werhasil min got welehî min zanibû ew ê mirovek ji wî derkeve. Rojekê min hêrî wa dasa kapîtal xwend. Erê. Pişt re jî gava xatir ji min xwest jî digot Şêroyê proleter bi xatirê te. Çû. E wele min wê demê zanibû demekî bî çi ye bi serokê min. Werhasil min jê re got wele ez dixwazim ji vê derê herim ez ji vê derê aciz bûm. Zan. Û hema min got min dî xwe 1500 got ser çavê min. Em hatin wisa tunelê de em ji xwe re sohbet jî dikir, em ê pê meşiya min dît çîpek derxist kir ava pozê min ava çirand û kir navê. Pozê te neşewitî? Ya pozê min berê ji xwe şewitiye wê çend cara bişewitî. Min got ev çi ye? Got ev çîp e çîp. Got gava tu sê cara wiha destê xwe bidiyê, got tu sê cara destê xwe bidiyê tu ez têm. Ê min got wellehî hella hella. Ez derketim neyse min xatirê jê xwe ez digrî înca. Digrî ez divêm negrî tiyê zingarî bigrî. Teneke ye ya. Werhase ez hatim min hêrî ez derketim wê derê ew agirê min pê xist min hêriye ne hêna jê neçûye. Hê netefiyaye. Çima çend sal derbas bû? Ya 20 salê wê derê 10 rojê vê derê. Wê demê zû diçe zanî. Ez hatim wê derê Werhasil min got hele ez ê wiha bikim tê. Min sê cara destê xwe lê xist, min dî hat. Hat, ahan dîsa telefon lê xist. Şaş fehm kir, got qey dîsa min gazê wî kiriye. Alo! Ha ha xe giyan. Herê herê. Ya bibore min ji te re min qala mesela xwe û te ji Yaşû û Îbo wan re û hemû xwendekar li vir heye. Min qal dikir ji bo wî min got destê xwe sê cara wiha dikim, tu bo wî yanê tiştekî muhîm tune ye. Tu hatî jî li mala min î. La hewl yaw hema tu jî hema yaw carekê hele bêje wele ez nikarim karê min heye ez nikarim. Eh de were safî bike. De were safî bike. Eh werhasil ez ê herim hatiye mala me. Înca ez hatim ez ji keftê derketim min got wele ez ê herim qulpê hele ez herim xalê halê wê bine. Ez hatim serê çiyayê Andokê min qulpa tenhêrî hê di halê xwe de min got wele ne 1500 sal 5000 sal jî derbas vê tiyê di vî hala de bû. Kuro xanî çêkirine hema bîna wiha pisparine hevdû û dan bilind kirine. Ne baxçeyek hiştine, ne hîşanayek hiştine, nav wî kaşî de ha. Ah, Qulpa me jî cayê 2000 û 3243 de werê wê astê. De wala ez bawer nakim ku em binêrin. Qusûrê nenêrin destê min ji we nabe xwarzê. Niha tu jî biçe bikeve azmûna xwe zanî. Ev van agahiyên min da te bi hevalê xwe re jî parve bike. 100% hûn ê 100 puan bistînin. Erê erê min pîşe girt teqez em ê sed Tamam. bistînin. Tu bi ku ve diçî xalê şêrê? Ez diçim min nego xe giyan hatî xe 1500 li malê benda min Ha, e. ha. Ez herim ka em ê şîvekê bi hev re bixwin ew ê dîsa here. Herê. Bi xatirê we qusûrê nenêrin. Ya, rast, Na na, mêvanê min heye na na, ji ber. na, na. Tu jî zêde nemîne here bike azmûna xwe. Herê. De bi xatirê we. Ha serçava xalê şêro. Hadi xwe. Va xalê şêro ji bo xwe mînak bigire tamam. Me têra xwe derew bihîst. Ez jî bigihim ezmûnê. Erê erê. Xatirê we. Ad ser çava. Ha serçava.